Li çerçevê raportên van rêkxerawên nêvdewletî ku li ser bûyerên çend rojên derbasbûyên herêmê û daxistina nivîsîngehên NRT belav kirine. Rêkxerawa lêborîna nêvdewletî Amnesty International û peyamnerên bêsînor raportek belav kirine. Rêkxerawa peyamnerên bêsînor di raporta xwe de dayexistina nivîsîngehên NRT li bajarên Hewlêrê duhokê şermizar dikin. Daxist ji destsalatdarên Herêma Kurdistanê kirin, rêzê li dezgehên ragihan nebigirin û fişaran rabigrin. Rêkxeraw di raportê dama ji bêçendê dike ku hêzên emniyên ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê li dehê Tişrîna yekem hêriş kirine ser nivîsîngehên NRT li her du parêzgehên Hewlêrê û Duhokê û gef li karmandên wan kirine ku bêbûna tû sedemeke rasmî nivîsîngeh daxistine. Di raporta peyamnerên bêsînor de behsê çend hatiye kirin ku 6 peyamner û karmandên teknîkiyên nivîsîngeha Hewlêrê NRT li bajarê Hewlêrê cariyê vê hêzê ve hatine girtin û li dervey sinûrê parêzgeh lê devera dîgele hatine azad kirin. Jareke din ve rêkxerawa lêborîna nêvdewletî de raportekê de daxwazê ji hikûmeta herêmê dike ku vekolînên serbixwe bêlayenew û poxit li ser kuştina van 5 kesan dest pê bike ku li xwenîşandanên neho û dehî vê me hatine kuştin. Rêkxeraw di raportê de wê çendê ragihandiye ku lêkolînê nabe bê tenê bête girêdan bi kuştina endamên Partiya Demokrata Kurdistanê belku dibe hemû kuştiyan vegire û her kesekî ku guman li ser bû dibe dadperwarane bête dadgehîkirin û sizadan û encamê lêkolînan jî bête eşkere kirin. Di beşeke dinyê raportê de behsê wê çendê hatiye kirin ku divêt hemû kesek bi karbe mafên xwe bi aştiyane derbibire bêyî ku tirs hebe ku ji aliyê çekdarên parteke siyasî ve yan hêzên emnî rastî hêrişan bibe. Her wiha daxwazê ji hikûmeta herêmê dike rêgiriye bike li çekdarên partiyên siyasî ji bo hêrişê nekene ser hewlatiyan xwenîşan deran. Di xwenîşandanên vê dayên Herêma Kurdistanê de 5 kes hatine kuştin nêzîkî 105 kesên din ji birîndar bûne û lê çend cehekan jî hêzên emnî rêgirî li tîma kanalê NRT kirine ku xwenîşandanan veguhêzin.